Di dîroka Rojhilata Navîn û Kurdistanê de sedsala hejdehan serdemeke zêrîn e ku tê de gelek zanyar, fîlozof û helbestvanên mezin gihîştine. Yek ji van kesayetên herî navdar, pîralî û rûmetdar, İbrahîm Heqîyê Erzeromî ye ku wekî İbrahîm Heqîyê Tilloyî yan Sêrtî jî tê naskirin. Ew ne tenê zanayekî dînî an sofiyekî tesewufê bû, di heman demê de sternas, matematîkzan, fîzîkzan, mîmar û lêkolînerê felsefeyê bû. Lêbelê, ji bo em fêm bikin ka fîgûrên wekî İbrahîm Heqî çawa gihîştine asta herî bilind a zanistê, divê em pêşî li rewşa perwerdehiyê ya wê serdemê, ango li medreseyên Kurdistanê binêrin. Sîstema medreseyên Kurdistanê û rola wana çandî medreseyên Kurdistanî, ku dîroka wan digihîje heta sedsalên dehan û yanzdehan mîna medreseya, ku ji aliyê Baba Tahîrê Hemedanî ve li Hemedanê hatibû avakirin û piştre bi piştgiriya Siltan Selaheddînê Eyyûbî xurt bûbû. Bi sedsalan wekî zanîngehên serbixwe yên herêmê kar kirîne. Ev medrese ji saziyeke dînî pir zêdetir bûn. Ew navendên rewşenbîrî, zanistî û parastina nasnameyê bûn. Zanistên aqilî û neqlî bi hev re dîvan medreseyan de tenê pirtûkên dînî nedihatin xwendin. Bernameya perwerdehiyê dabeşî du beşan dibû: zanistên neqlî an ku zanistên ku li ser hîmên olî û çavkaniyên pîroz mîna tefsîr û hedîsan ava bûne. Wate tefsîr, fikî, hedîs û zanistên aqilî an ku ew zanistên ku xwe dispêrin aqil, ezmûn û dîtbariyê mîna fîzîk, felsefe û bîrkariyê. Bîrkariya matematîk, stêrnasî zanista heyet, mentîk, geometrî û felsefe. Zanyarên mîna İbrahîm Heqî her du alî bi hev re hîn dibûn. Stargeha zimanê Kurdî her çend pirtûkên perwerdehiyê bi gelemperî bi zimanên Erebî û Farîsî bin jî, zimanê hîndekariyê, şîrovekirin û wergêranê bi tevahî Kurdî kurmancî bû. Seydayan ders bi Kurdî şîrove dikirin, ku ev bû sedem ku zimanê Kurdî li hemberî asîmîlasyonê biparêze û bibe xwedî termînolojiyeke bihêza zanistî. Navên mezin ên wekî Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî û Feqîyê Teyran hemû berhemên vê pergala medreseyê bûn. Serbixweyî û piştgiriya gel medreseyên Kurdî, ji aliyê mîrektiyên Kurdan û gelê herêmê ve dihatin fînansekirin. Ev ê yekê azadiyeke mezin dida seyda û feqîyan û xwendekaran da ku ramanên xwe bi awayekî serbixwe pêş bixin. Navenda zanistê Tillo û jiyana İbrahîm Heqî navçeya Tilloyê li parêzgeha Sêrtê di sedsala hejdehan de yek ji navendên herî girîng ên vê pergala medreseyê bû. Tillo ne tenê gundek an navçeyeke asayî bû, ew xwedî gomeke zanistî ya mezin bû ku tê de pirtûkxaneyên dewlemend, zanyarên stêrnasiyê û şêxên sofîtiyê hebûn. İbrahîm Heqî di sala 1703 de li Erzeromê jî dayîk bû. Piştî windakirina diya xwe û çûna bavê wî ya ber bi Tilloyê ve, ew jî di 9 saliya xwe de koçî Tilloyê dike. Li vir dibin sîha şêx û mamosteyê xwe yê mezin, İsmaîl Feqîrullah, dest bi xwendinê dike. Di vê hawîrdora dewlemend a Tilloyê de, wî bijîşkî, bîrkariya matematîk, fîzîk û stêrnasî ji nêz ve hîn bû. Piştî xwendîna xwe, ew çend caran diçe Stenbolê û pirtûkxaneyên qesrê lêkolînê dike, lê her tim vedigere warê xwe yê ruhanî û zanistî, ango Tilloyê. Marîfetname Ansîklopedya sedsala hejdehan berhema herî giranbiha ya İbrahîm Heqî bêguman
Marîfetname nameya agahî û naskirinê ye ku di sala 1756 de hatiye temamkirin. Ev pirtûk mîna pirekê ye ku zanistên fizîkî û ruhanî digihîne hev. Pîvana gerdûnê û erdnîgarî di pirtûkê de wî bi hûrgulî behsa pergala rojê ya heliosentrîk kiriye. Şiklê gerdûnê û deryayan xêz kiriye. Nexşeyên wî yên cîhanê û yên stêrnasî yan kozmolojîk zanista ku li ser binyat, dîrok û pêşketina gerdûnê lêkolîn dike, ji bo wê serdemê pir pêşketî bûn. Anatomî û bijîşkî di vê beşê de ew bi berfirehî li ser beşên laşê mirov, tora rex û damaran, dîl, mejî û pîvanên parastina tenduristiyê disekine. Wî laşê mirov wekî gerdûna piçûk pênase kiriye. Derûnnasî, etîk û qiyafetname ev beş li ser têkiliya di navbera şiklê fizîkî yê mirov çav, poz, dev, beyn û derûniya wî karakter û exlaq de ye. İbrahîm heqî bawer dikir ku rû û laşê mirov neynika hundirê wî ye. Her wiha di pirtûkê de rêyên paxijkirina nefsê û başkirina exlaqê mirovan hatine şîrovekirin. Mucizeya ronahiyê ya li tilloyê û bûyera ronahiyê yek ji mînakên herî eşkere ya aqilmendiya İbrahîm heqî di warê fîzîk, mîmarî û stêrnasiyê de. Sîstema ronahiyê ye ku wî li tilloyê ava kiriye. Piştî mirina mamosteyê wî İsmaîl Feqîrullah di sala 1734 de İbrahîm heqî ji ber xemgîniyeke kûr dibêje: Ez çi bikim bi wê rojê ku li ser gora mamosteyê min rûnenê? Ji bo ku vê hezkirin û rêza xwe nîşan bide, wî sîstemeke fîzîkî û stêrnasî ya pir balkêş ava kir. Li ser girê tilloyê kelhek dîwarekî bêxerç ava kir ku di nav de pencereyek piçûk heye. Di rojên wexeviya şev û rojê de wate Newrozê 21 Adarê û 23 Îlonê de wexeviya bihar û payîzê, gava roj hîl dike ve tîrêjên yekem ên rojê di wê pencereyê re derbas dibin, li ser bircê li neynikekê yan awêne û prîzmayê dixin û ji wir rasterast diçin ser gora İsmaîl Feqîrullah a di nava hundirê tarî de. Ev bûyer îro jî wekî nîşaneyeke herî mezin a endezyariyê tê qebûlkirin û her sal bi hezaran mirov û zanyaran dikişîne tilloyê da ku vê dîtbariyê bi çavên xwe bibînin. Helbestvanî û felsefeya jiyanê İbrahîm heqî di heman demê de helbestvanekî xwedî dîwan e. Helbestên wî piranî li ser evîna ruhanî û eşqa îlahî, teselî û baweriyê ne. Helbesta wî ya herî navdar ku di nava gel de wekî stran an jî tîlawet tê xwendin, mirovan vedixwîne aramî, sebir û hedarê. Ew di malikeke xwe ya pir navdar de dibêje: Binêreka Xwedê çi dike? Çivîke jî herî xweş dike. Ev raman nîşan dide ku her tiştê di gerdûnê de diqewime, dibin kontrola nîzameke mezin, dadperwer û kur de ye, loma divê mirov li hemberî zehmetiyên jiyanê de bêhêvî nebe. Rola medreseyên Kurdistanê di avakirina nifşên nû de medreseyên Kurdistanê yên li herêmên wekî Tillo, Cizîr, Norşîn û Hekarî bi sedsalan wekî xetîreyên ronahiyê kar kirîne. Dema ku em li jiyana İbrahîm heqî dinêrin, em dibînin ku ev saziyên perwerdehiyê ne tenê şagirtên dînî, lê belê ronakbîrên gerdûnî perwerde dikirin. Ji bo xwendekarên îro yên ku dixwazin ziman û dîroka xwe fêr bibin, mînaka İbrahîm heqî xwedî giringiyeke mezin e. Ew nîşan dide ku mirov dikare hem xwedî bawerî û nirhên manewî be û hem jî di asta herî bilind de bi zanist, fîzîk û matematîkê re mijûl bibe.
ew nirxê sîstema medreseyên Kurdistanê nîşan dide ku çawa di serdemên herî tarî de jî karîbûnê felsefe, zanist û zimanê Kurdî li ser piyan bihêlin. İbrahîm Heqîyê Erzurumî an Tilloyî, herçend berhemên xwe bi zimanên serdema xwe yên wekî erebî û farîsî nivîsandibin jî, kesayetiya wî berhema pergala perwerdehiyê ya Kurdistanê ye. Ew pira herî saxlem e di navbera zanistên zahîrî fîzîkî, dîtbarî û zanistên batinî ruhanî, derûnî de. Naskirin û fêmkirina jiyana wî, ji bo fêrkerên zimanê Kurdî ne tenê fêrbûna peyvên nû ye, lê di heman demê de xwedî derketina li mîrateyeke pir dewlemend a dîrokî ye.